Ez Doktor Eser Çetîn di bernameya Saet Xweş de ez ê bi Hestû Komê re bim, Hestû Koms, Hestû TV. Hûn çi bixwazin hûn dikarin weke şîrove ji min bipirsin, binivîsin. Lê ne tenê bi şîrove, divê hûn pêşî biecibînin, bibin abone, bidin abonekirin û parve bikin, belav bikin. Em ê cuda cuda mijarên tibî bihûnin. Mamoste saet xweş. Saeta te xweştir. Ez jî rewşenbîr zana. Em te nas dikin. Te nas dikin. Neyno, tu bi xêr hatî. Na bi xêr de spas. Bername jî ser xêrê bê. Ser xêrê be. Mamoste ez dixwazim pêşî vê bipirsim, tu çima bûy dixtor û ser medyaya civakî tu hin bernama dikê, te çawa qala vê da û tu ji bo çi ketî nav medyaya civakî? Belê, bi rastî ji bo doktorbûna min çend sedem hene, lê hin sedemên taybet ez nikarim bibêjim ji ber ku dibe ku talûke be ji bo min, yan ji kêr xêr be ji min nexêr e. Lê ya girîng ew bû, em giş kêm zêde em dibînin rewşa me kurdan, ew ez bi xwe ji gunda me, li gund mezûn bûme. Dê û bavê me nexweş diketin ji ber ku ziman nizanîbûn nikarîbû çûna doktoran, ditirsiyan, fikarên wan hebûn, em bêjin qertê wan kes tune bûna yeşîl qertê wan ne doktorê kurd bûna ê cîranê wan îdare nedikir. Ji bo ez alîkariya gelê xwe bikim û xweş wan li wan binêrim bibim mînak, min xwest ez bibim doktor. Piştre ji xwe va heft heşt sal ez doktor im. Medya civakê çawa çêbû? Bi rastî hinkî ji xweberî çêbû. Tu jî şanogerekî pir hêja yî yanî ji xweberî di şanoyê de tişkî pir muhîm e, di jiyanê de ji xwe ji xweberî pir hene. Piştî ku ez di koronayê şixulî polîklînîkê ez di îzolasyonê de bûm. Min vîdeoyek ji xwe ji bo Instagramê amade kir. Tenê Instagrama min hebû çaxê. Min parve kir îcar min dî bi sedan bi hezaran şîrove û hezkirin û tişt. Û bi hêdî dî weşanî zindî de de hew min dî ez Twitterê de me, YouTubeê de me, Facebookê de me wisa veşiya yanî. Belê mamoste saet xweş. Em ê di vê beşa yekem de behsa nexweşiya koronayê bikin. Belê. Ez dixwazim vê bipirsim nîşanên koronayê ên nû çi ne? Yanî bi giştî ez vê bêjim ji xwe ê em tê em giştî dizanin hene çawa ser êş kuxka zuha û em bêjin bêhn şikandin mana ê sereke ne lê wekî din tehma devê îsên dikare xerabe xwarinê û vexwarinê dema dixwin tehmê jê nastînin hena di emel heye laş giş dikare bêje qirî tenê dikare bêje ser êş dikare hebe tenê gazincek jî dikare hebe dikare qet tune be jî. Bê halî qudûm şikestinbûn çêdibê. Ser medyaya civakî em mêze carek ve nîşanine nû derketine koronayê. Yanî 100% ana tişkî spesîfîkî nû em nikarin bêjin lê wek em bêjin tehma dev xerabûnayê wan wek spesîfîk bûye êdî. Lê emel hinkî nû ye. Wekî dî jî her mirov vê nexweşiyê cuda derbas dike. Belê. Ser vê dikarê ji me re çi bêjin? Ji xwe ji bo nexweşiyên têger wan giştika va wisa ye. Em bêjin Di doktoriyê de em dibêjin nexweşî tune ye, nexweş heye. Yano her nexweşî li ser her kesî cuda derbas dibe. Her kes sîstema wan î parastinê, îmmunîta wan cuda ye. Loma em bêjin şewbek normal, em bêjin sermayek normal em distînin jî hinek kes rojekê de baş dibe, hinek kes deh roje de baş dibe, hinek kes hene pir pir giran derbas dikin. Ev jî ji ber vê hawî ye. Ji bo koronayê wekî dî em bêjin hemû dinyayê ji bo aşî. Bi kurdî dibêjine çi? Parza kute vaksîn. Yanî piştî çiqas wextî ê ev parza ê derkeve? Yanî va ez wisa bêjim bi giştî dema derdikeve herî kêm salek dewam dike yanî em bêjin heya dawiya vê salê serê sala 2021 jî wê tam erêbûnekê nesîne. Ji xwe ceribînên parzayê aşiyê hene lê em bêjin aniha li ser nexweşê tê ceribandin. Meha payîzê de tê ceribandin. Cuda cuda merheleyên wê hene. Heta ew em bêjin zêde teadêl însanan neke em bêjin bandorên wê neyînî pir tune be em bêjin FDA wan hene. Erê bike onay bike temam. Mamoste wekî te jî got payîz tê çile ê werê însan bê ê bi şewbê kevin ne wisa? Belê. Yanî ferqa şewbê û koronayê ê çawa zanibin? Bi rastî va pirsek sereke û xweş e. Çima şew jî şewba normal zekem a me pir dişibin hev di rast e yanî santop û gazinciyên dişibin hev hene. Lê em bêjin a normal bêtir ew jî dibin du beş asas hine pir jê yanî vanê em dibînin bi giştî vîrus in lê ew bêtir li pişikê naxin zêde nexweşiya pişikê çênake em lê korona bêtir dadikeve pişikê sîngê û di wir de wek zatoreyê çêdike ji xwe ji ber vî hewî pir giran derbas dibe û nû ye tedawî tune ye aşî tune ye dikare bide kuştin êdin hinkî siviktir e em bêjin pişkandin çêdibe poz diherike wisa pir diherike av jê tê çav sor dibin. Bêhalbûn çêdibe lê ne wek korona giran û dramatîk e. Ji bo aşiyê ez vê jî bêjim bibore pirsadinê bû dibe ku aşî dernekeve jî. Yani hinek heye em bijîn hepatît B heye C heye aşiya B'yê heye C'yê tune ye. HIV heye AIDS ew tune ye. Hinek nexweşiya hinek hê. Berî 40 salî 50 salî hin nexweşî derketin aşewa. Belê, mixabin. Mamoste kesên ku ji ber vê nexweşiyê rehmet dikin gerek wa çawa veşêrin? Yani bi rastî ji ber ku di laşê wan de ihtimala mezin em bêjin vîrûs hene ji bo wê em bêjin îzolekirî tê veşartin ji xwe kêm zêde hûn di medya civakî wan de ji tê dîtin dibînin qedexeya ew ê heye em bêjin dema veşartinê de ew ê de kesên bi xwe pêçayî ew wan dixin wisa bawayekî pêçayî dixin gorê. Di nav Kurdan de belavkirina vê koronayê çawa bû? Mesela me jî di Şildi Bildimê de jî me behs kir, behsa mêvandariyê kir, ê ku nexweş bin diçin ziyaretiya wan. Tê ji bo vê tu ji Kurdan re tu çi dibêjî? Ya bi rastî ez tika û rica dikim bila baldar bin. Em qayîşê bi dinyayê re bişînin. Yani em nebêjin tişt nabe, tune ye, zanim qedera me çi be ew e. Mixabin wekî te jî gotî û di bernameyê xwe yê din de jî gotin em bêjin tiştên komî pir pir xetere ne bi taybetî dawet pir çêbûne yani havînî min tu carî nedî ewqas dawet çêbûye. Heval derê me giş zewicîn. Yani heftê cakê bûkek dihat ciyê ku ez lê dimînim. Pir dawet çêbûn û em bêjin tevdîr nehat girtin. Di daweta de maske tune bû, tişt tune bû. Ji xwe em di govendê digirin ew digirin em tên cem hev hewa pir derdikeve înhaler ji aliyê nefesê ve ew mîkrop pir zû belav dibin em bêjin mêvandarî hene tişt hene divê em vana gişa miqate bin yanî em ê gora jiyana nû bijîn. Û dibêjin mamoste klîma ji bo koronayê yanî etkiya wê çi ye? Belê. Yanî zaf belav dike vê nexweşiyê. Rast e ew jî ne baş e neyînî ye bandorek wê neyînî heye çawa em bêjin em cîkê van çar pênc kes rûdinê klîma hebe klîma wê hewaya hundir de Wisa dibe û tîne. Em bêjin yek di cem yekî de korona hebe ji xwe ji 30% wan bê gazinc derbas dike, semptom tune ye, nîşane. Mîkrobê wî ji her ê dinê re û îhtîmala wan ê dinê pêkeve jî hebe. Ji xwe em bêjin aniha teknolojiya bi taybetî a makîneyê wan mihendiz û erdnezyar li ser sîstemê nû disekin ji bo klîmayê dixwazin hewa paqij jî têxin hundir. Yanî ew ê her tişt biguhere, koronayê pir tişta biguherin. Hevalê me Ronî jî dixwaze pirsekê Ser çav e. pirsê. Mamoste ev encamên testê em ê ji kîjan testan bawer bin, kîjan test rast e, kîjan dibe ku ne rast be? Yanî ez vê bêjim ez ne endamê sazî û dezgehekê me lê wek doktorekê ez vê bêjim ji xwe yanî kêm zêde hûn çavdêriya dikin yanî çawa ye çilo ye lê ji bo testa a zanistî ez bêjim PCR em dibêjin wextê Testê digirin ji qirikê û poza em bêjin nimûne tê girtin. Carna ji xwe nexweş nexweş be jî negatîf derdikeve yanî wa 100% nayê wateyê ku ew ne nexweş e, tomografî jî girîng e. Carna her du jî em bêjin paqij derdikeve lê dîsa jî gaz nexweş nexweş e lê em nikare 100% teşxîsê dînin. Yani bi giştî em bibêjin nexweşî pir belbelav e û cidî ye em wisa lê binêr çêtir e. Wek zêde hejmara ez nikarim hûrgiliya wê wa şîrove bikim. Mamoste em bê yek gencek bû korona û ew nexweşî çû. Pişt re mesela pişt çend sal dê em etkiyê wê dewam dikin an na? Her bijî. Va pirsek sereke ye. Ji xwe korona em bêjin pandemî ye, tişkî nû derketiye ji bo ya wî aniha lîteratur 100% vê de tiştî nikare bêje. Em bêjin ev nexweşî piştî du sê sala tam hat naskirin bibêjin me wisa wisa nexweşa te wisa kir wisa kir hina de em bêjin kezeba wan ew bû pişika wan serî yanî encamê hîn paşê derkeve aniha tenê em bêjin nexweşiyê re tê mücadelekirin têkoşinek tê danîn 100% ana rêjeyek diya wî tune ye lê îhtîmal heye ku pişikê de kezebê de tiştan bihêle çunkî numûneyên wisa tê danîn lê em bêjin lîteratur piştî sala em bêjin bi xebatên mezin bi hezar ser hezaran kesan xebata dikin û dibêjin ev ev ev. Werin meseleke girîng maske. Maske. Yanî maske wextê mirov dixe deyne ser milê xwe. Belê. Feydeya wê çi ye? Feydeya wê maskeyê çi ye? Û ez dixwazim vê jî bipirsim. Maske li her deverê dibêjin carekê tenê maske, roje carekê tenê pişt re piştî ku hûn hatin gerek hûn maskeyê kedî rajinê. Lê mirov wê maskeyê belkî heftîkê yanî ber deve wa ye ew maske. Dixine berîka xwe, deyne ser milê xwe, carna deyne ser Dixin cizdanê xwe. Dixine cizdanê xwe. Heta li hevalekî min digot yek hate bankayê got min got apo karê te qediya tu karê harê got ecele kir got xêr e tê çê kir wela hevalekî min xwarê li hêviya min ez diçim maskeya xwe bidime wî berê ew wergire. Ya bi rastî ev maske bi rastî tena serê xwe mijareke pir pir berbelav e û enî. Şanoyî ye jî lê emana di rewşa giran de derbas dibin. Ez bi xwe nav nexweş de meriv nikare pir henekê xwe qerfên xwe pê bikin lê pir pir girîng e. Wekî te gotî dixin milê xwe, eniya xwe, paş stê xwe, bêrîk her tişt. Yanî maske li ber dev ve diparêze rast e. Em ê ji maskeyên tibî cerrahî dibêjin 4 saete diparêze. Ê ne 95 dibe 8 saete 10 saete diparêze. Lê ya girîng ew e ên tên şuştin bila bê şuştin, ê nayên şuştin jî bê guherandin çêtir e. Wekî te gotî her kes divê ew maskeya xwe bikar bîne. Şil bû ê bavêje. Tê de ku xuya wê bavêje lê bi rast bi weke ku poz û dev tê de be û bi kêlekê wê bê girtin gere bê karanîn û pir girîng e bi rastî ji ber ku alîkî wê dinê jê birêz Rewşenbîr zane dema maskeyê bi kar tîne kes mirov naxwaze her cemî kesî. Yanî dema maske devê îsanê hinek kesan de be mirov naxwaze xwe zêde nêzî wê mesafeyê jî em diparêzin bi vê awayî em wê xwe ji hev vegirtina metro nîvekê jî dikin pir girîng e. Mamoste ez ê vê pirsê jî ji te pirsim. Korona ji heywana dikare ew vîrus were mirova însan e? Ya halê hazir anha em bêjin wek pisîk te re tişta te dibê nayên însan e. Ji xwe carekê hatiye însan e. Em bêjin ji şevşevokan paş mêlekan em bêjin ji Çînê derbasî însana bû pê ve êdî bû cûreyeke ku ji însana derbasî hevdû dibin. Yanî êdî însan derbasî hevdû dikin. Pir vîrus hene ji xwe em nas nakin heya ku em bi xwezayê re bilîzin em bela xwe bi wan bidin em ê wan vîrusana jî bînin. Yanî hîn Tişt pêşiya me hene yani. Mamoste bandora demsala li ser korona nexweşiya koronayê heye yan tune û yek pirsekî din jî yek kesek dibe ku hem zekem be hem jî korona be. Belê pirsek sereke ye rast e. Zivistanî em bêjin hem riyan riyên hewayê ji aliyê îmmunîteyê ji aliyê sîstema parastinê ve qels dibin û em bêjin cihên teng girtî pir zêde dibin îxtîmala nexweşî belav bibe zêde dibe. Gora havînî, lê va nayê wateyê ku havînê wê kêm biba ya ji germayê de wê bimire ew nebe, na ji xwe dijî û yanî va zivistanî îxtîmala zêde bibe heye û zekem em ê a normal her du jî dikare bi hev re bê dîtin jê re dibêjin enfeksiyona sekonder, seconder infection yanî du heb tişt dikare bi hev re bê dîtin. Carna nexweşiyek vîrus û yeka bakterî, yeka vîrus yeka mîkotîk dibe, du heb vîrus jî dibe. Her du jî dikare bi hev re bê dîtin. Ê ku bibin korona an jî berê ku yanî ji bûyî nebin korona çi bixwin çi nexwin yanî dikare behsa vê jî bike ji me. Belê bi rastî ji xwe ya herî girîng yek jî ew jî em sîstema xwe xurt bigirin. Em qeweta laşê xwe, baxişikliga xwe, îmunîteya xwe xurt bigirin. Ji bo wê ji xwarina tiştên hêjinahî, tiştên vîtamîna C tê de ne. Yanî gora demsalê diguhere kîja debara îsên ji çi re dibe, avê pir vexwin, tiştên hinkînê bi proteîn bixwin wê baştir be tiştên rûn û sorkirî û hevîrokî jêr pir ne baş e. Xewa xwe baş bigirin. Vana ji xwe nexweşî derket jî baş e, berî derketina nexweşiyê mirov bikin, sporê bikin, egzersîza bikin, qeweta laşê wan ê xurt be ew ê kêmtir nexweş bikevin. Ê baş e mamoste tiştî ku me ji bîr kiribe ya an tiştî ku tu dixwazê bêjê ser koronayê heye? Ya bi rastî bi giştî me nirxandine xweş kir, pirsê we pir xweş di cî de bû. Yanî bi giştî ev e, yanî korona em bêjin tişkî nû ye, pandemî ye, ev vîrûs 100% nayê naskirin, çawa bêjim tedawiya wê tune ye, aşiya wê tune ye, parzaya wê, loma jî tedawiya wê mezin destê me de ye, em neyên pir pir berbelav bibe û nexweşxane tijî nebin, sîstema tenduristiyê nerûxe, nexitime û em li xwe miqate bin ji ber ku Bi taybetî ciwan pir pir vîrusê belav dikin. Ew sivik derbas dikin, bi vê dixapin ji dê û bavê xwe mezinê xwe re dibin. Tu dizanî malmezinên me çavkaniya me ne. Em çîrokên xwe, zimanê xwe, her tiştê xwe bi wan re hîn dibin û neqlî nifşên nû dikin. Divê em pir pir miqate bin ku zêde em xisar û tadehiyê jê nebînin. Peki mamoste pirsekî spesîfîk ê ku nexweşê ku tên bawe û dibêjin ya derzîkî ji me re nexist tiştekî nizane ev doktor ji wan re çi dibêjin. Ya bi rastî va Dibê îlacek jî neda me. Erê. Yanî va bi rastî pirsek sereke ye va em civakê dibînin yanî merivê me wan jî dibê ev doktor boş bû. Derzî li min nexist boş bû. Lê serûm tune bû. Yanî bi rastî va ev tiştên efsanevî ne bi rastî. Yanî em ez bi xwe nexweşî xwe qaneh dikim ez bi axaftinê bi têkilîdanînê ez bi wan re têkiliyê xweş datînim ez wan didim fehmkirin ku ne tiştî wisa ye yanî. Têkiliya doktor û nexweşî gelek girîng e vî demê. Pir pir girîng e dema nexweş û doktor ji hev pir bawer bikin tiştê wan her dem dikin û bi xwe ez pir nexweşê xwe bi dermanên herî kêm ez tedawî jî dikim û pir baş jî dibin. Girîng e pir girîng e yanî bawerî dayîn pêr têkilî danîn. Ê baş e mamoste, saet xweş. Saeta we teva xweştir. Koronayê te tiştên girîng gotin ji min re. Em spas dikin. Ez spas dikim ji bo vê heval. Em dikarin bernamê beşa yekem bigirin. Ser çavar e. Em çawa bigirin bernamê? Weke rewşenbîr zana an weke doktor Eser Çekî? Wele tu zanî min dest pê kir tu xwazî tu bigire. Ez wisa de bêjim. Temam. Xweştir hevalno saeta we jî xweş be her dem bila xweş be li xwe miqate me wekî min gotî li xebatên Kurdî û bi taybetî li Hestukoms û li min xwedî derkevin û biçopînin û bi şîrove bikin bi xatirê we.